Xortekî Kurd ji Hesekê li Almanya bûye mijara medyaya Almanî. Ew Ferîd Mihemed e, 31 salî ye. Kalemêrekî Alman li stasyona trênê li bajarê Aschenbruck ji mirina li ser xeta trênê rizgar dike û dibe mijara Almanan. Almanan ew weke koçberekî qehreman bi nav kirin. Kalemêrê Alman yê 60 û yan jî 86 salî ku çenteyek pê re bûye, çentê wî dikeve ser xeta trênê. Dema ku dixwaze çenteyê xwe bibe, trêneke kargo ya bi lez tê. Xortê Kurd xwe davêje ser kalê Alman û wî ji mirina bi trêna bi lez ya transportê rizgar dike. Kal birîndar dibe û wî radikin nexweşxaneyê. Ferîd Mihemed ew xortê ku kalemêrê Alman ji mirina li ser xeta trênê rizgar kiriye ji Almanê ji bajarê Nuremberg li gel min e. Ferîd xêr hatî merheba. Bravo bravo dema ku min wêneyên te nûçeyên te di medyaya Almanî de dît kêfa min gelekî hat bi rastî. Me got em xwe bigihînin Ferîd bikin mîvanê xwe. Bijî. Ferîd çawa çêbû ew bûyer? Te çawa xwe gihande wî kalî te ji mirinê rizgar kir? Cara ewil wek dibê êvar baş te û hemî kesî ku me dinerin. Baştir. Gelek silavê me ji war heye. Xwedê bira ez li mewedê min li misteşfî hebû. Ez çûm ji bo textor mewedê emeliyê cem hebû. Bi sidqê ew cara ez çûm wê dikê. Li vegerê min xelas kir ez serketim mehetê ez ê herim trênê bo vegerim malê min dî hinek li ser hesnê trênê ser sikê. Aha. Zilamkî mezin wê dekê bû e. Dixwest derkeve bes ama zilamê mezin bû nikare qeweta wî tune bû. Min van kirê min got derkev yanî qeweta wî tune bû got derkeve ez bi revê çûme ama trên min dî ji wir dihat trênê jî bang kir Ama xurt bû yanî. Tren ji min xurttir bû. Ez çûme ku zî derxim ez tren ji min xurttir bû lê xist. Lê xist ew pekan hekî dîsa navêna hestin û trenê dima. Yani navêna resîfê û trenê dima. Wê nêviyê de hîn di meşiya xwe hilda got derkeve. Nam yani qey dixwest derkeve nizam çawa bike. Dîsa tren li destî wî ket û ez Jara çûmê min destê xwe xist bin piyê wî de, me ew hilda, me ew derxist wî kişand, ama tu hîn dimeşiya, nesekinî bû. Oo. Pir Heyata te nekeve nekete xeterê yanî eger bima dimir yanî dikete bin trênê te te ji ber tekerê trênê derbas kirine te ji ber hesinê trênê derxistî derbas. Yani sanîk de ez dereng bimama, yani sanîk berî sanîk zêde kêm elwir bama zilam mirî bû. Ama elhamdulillah wextê bê Xwe Teala kir nesîb ez giyamê xwe kir pî wî de me derxist. Me kişan rabû min şirtar lê xist. Polîs hatin, erê saaf hatin, erê hatin wî. Te jiyana te ji xwe netirsiyayî. Yani te xwe davê ji ber trênê ji bo kalê rizgar bikî. Aniya ewil ez tirsiyam ama yani go ez neçûam wî dernexista jî wê gelkî min giran ba. Yani ku bimira tiştek pê bihatane û min karîbû alî bikira û muhawele nekir yani. Ev ya yani wek dibê pekê bi demîrê insan piştî wê yani wê. Xelk hebûn wekî saet çend bû? Kes hebûn li wê derê ji xeynî te? Çarê esir bû ama yani wek dibê mehetak biçûçik bû. Xelk pir lê tune bû. Ez û yekî tenê bû. Yani ez û wî zilamî tenê ser wê dekê bûn rabûm keçikekê jî dî bê çê bû. Keçikek li wir bû ew jî Bulgarî bû eslê wê bes ama Elman bû yani Elmanî diştexilî. Hat got çi heyî min dît bê çi bû û min dî bê te şewa kir rabû wê jî şirta lê xist. Wala 5 deqe tune bû şirta hat tune bû. Aha. Ferîd çend sal in tu li Almanyayê? Xwedê ev bû 6 sal û nîv teqrîben dikare bêje. 6 sal û nîv. Piştî ku te wekal rizgar kir kal birin nexweşxanê rewşa wî tin agadarî yani te çû ew ziyaret kir li nexweşxanê? Rewşa wî berî du roja ez bi pîreka wî diştexilîm. Me ewil xwest ez pêr biştexim ama yani wek dibê Çawa ji ser bêjim û nikar rasim pê rişa kes malumata nadin me ro. Min ser heyala nexweş me kar bipirs ka kîjan mistişfê çi. Min ji polîsa re got min got ka e-maila tu marşa ez xwazim ser vî însanî bitaminim. Got tamam ê ehlî wî biştaxilin ehlî wî jî min riştaxilî. Do wela min riştaxilî bîreka wî giriya. Çi digotin? Malbata wî çi digot? Yani tu xerîbekî Sûriyê yani Kurdî. Çûye wê derê. Got ê me vana yanî kes nêzîk nedibû yanî kes newêr dilê kesî xurt tune yani mesela xwe bavê ber trênê ji bo yekî bikişîne. Got yanî neşteba ana zilam mirî bû. Ne li misteşfê ba, min jî ba tirbê de ba. Min got yanî ez jî gelkî yanî kêf xweş min karî alî wî kir, min rêhî wî xilas kir. Heya na jî kêf xweş im yanî elhemdulillah. Piştre med Enwanî xwest got ana em nikarin got emelî kirin. Bes ana çend rokê din derkev wer cem me tu yanî. Gelek ixtiyar bûye. Wî tirên nedît Ferîd yanî meselen 86 salî bûye. Trêna ku hat 86 sal emrî wî tirên nedît ez ê yanî çavê wî nerîna wî kêm bû ka çawa bû ka bê eqlî û çi jê re gotibû. Çentê wî ket wî jî xwe du çente dixê avêtibû yanî min dît tiştek avêt ser aliyê yanî ji dervî. Dixwest çentê xwe bibe. Bêtir bala wî li ser çente bû ne li ser hatina trênê bûye. Erê wala. Ew trênê kargo, trênê transportê jî gelekî bi sir'et in yanî. Erê 120 yanî yanî 120 sir'et di stasyona Banofa trênê ne imkanî çi bere çi were ber lê dixe diçe. Erê wala û nasekin erê yanî piştî wê heya ku mî derxist jî hîn jî trên dimeşiya. Bi pênc deqa heya sekîn. Tedî pir dirêj. Yanî ihtimalê eger te ew xelas nekiriba, rizgar nekiriba trênê dida ber xwe û diçû. Sedî. Piştre çawa medya, polîs çawa te xwe yanî xwe gihandine te? Erê erê pênc deqe tune bû ez bar jî taxîlim jo got yani ez bar jî bi bi itfaiyê zimanê erebî dibêjin ez bar jî her du bar jî taxîlim hatin erê rastin pênc deqe tune bû hatin giş hatin banho yani me heta trênê girtin û Wijdana te rehet e Ferîd niha? Te Xwedê sê rojê ewil bi zehmet bû yanî hemil ber çavê min çêbû. Dî me her rojê tişkî wilo nabîne. Hepkî min zehmet û ama yani piştî ku ser wî temînê min û baş e rehet e. Destê te sax be. Kê xweş bû mala te ava. û nimûneyekî bi rastî yanî her kesekî ku li wan welatên Ewropa dimîne bi vîr karekî te yek ji mirinê rizgar kiriye. Ji bo Ewropiyan ev tiştekî pir mezin e yanî. Gelekî spas. Gelekî mezin e. Ewropî zû zû vê yekê nakin yanî biyaniyek, koçberek, penaberek şeş sal in li wê derê ji şer reviyaye, ji welatê xwe ji şer reviyaye. Diçe li wê derê jiyana Kalemêrekî 86 salî ji mirinê rizgar dike, jiyana xwe dixe mirinê, ne tenê rizgar dike. Gelekî spas. Ferîd Muhammed ciwanê Kurd yê ku kalemêrê Alman ji mirinê rizgar kir ji Almanya ji bajarê Nuremberg.